Di mijareke din de li bajarê Kobanê Tevgera Hîlala Zêrîn bi hevkariya Navenda Çand û Huner ya Baqî Xido bi armanca piştgiriya Yekîniyên Parastina Jin, YPJ, konsertek li dar xist. Bi dehan şêneyên Kobanê, şervanên YPJ, partiyên siyasî û endamên meclis û saziyan li navenda Baqî Xido ya li bajarê Kobanê tev li konsertê bûn. Konsert bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanên şehîdan dest pê kir. Piştre ji fermandarên YPJ'ê Dilbirîn Kobanê axivî û got, Ew gelê xwe yê bi rûmet silav dikin û soz didin ku ew ê parastina wan bidomînin. Dilbirîn Kobanê tekez kir ku wan bedêlên giran û leheng dane û ew ê heya dawiyê wefedarên soza xwe bin û layiqî fedekarê an jî fedekariyên şehîdan bin. Piştî axaftinan komên Tevgera Hîlala Zêrîn û Navenda Baqê Xido bi stranên xwe piştgirî dan YPJ'ê. Bi rastî YPJ ji bona jinên cîhanê tevahî ne tenê ji bona jinên Kurd nimûneya azadiyê ye. Hêza xwe, quweta xwe, taqeta xwe em ji YPJ'ê digirin ji ber ku em dibînin hevalên me yên jin di cebha de, di çepera de çawa ber xwe didin. Em jî wê baweriyê, wê hêzê ji wan digirin. Rastî YPJ roleke pir mezin di cîhanê de lîst. Ji hemî cîhanê re îsbat kir ku jin dikare bi her awayî çi di aliyê felsefeyî çi di aliyê leşkerî de ciyê xwe bigire. Em jî weke jinên ku strana dibêjin, jinên Kurd bi taybetî hunermend vê piştgiriyê didine YPJ û em dibêjin hem her em li pişta we ne. Em hemû YPJ ne, YPJ hebûna me ye. Bi rastî em çiqas çalakî ji bona YPJ û ji bona nirxê YPJ wekî civak, wekî hunermend em bikin ew qaska kêm e. Bi rastî ji ber wana tiştê herî pîroz ku ji me re kirî wekî arînan, wekî rêvanan, wekî hevalên wan canê xwe yî pîroz ji bona me kirin fîda û ji bona ku em li ser axa xwe bi rengekî azad jiyan bikin. Em jî wê liyaq wê keda wan derkevin. Em ê piştgirî bidin hemû YPJ'ên xwe yî ku di nava cîhanê de wekî vejînekê, wekî rojeke ji bona jinên bindest ku li me hilat em ê piştgirî bidin wan. Lê mixabin bira hikûmeta baghêz, hikûmeta demkî bira dayîm bêje em YPJ'ê qebûl nakin. YPJ xwe di nava cîhanê de bi fikr û felsefa Rêber Apo, bi şerên çekdarî û bi siyaseta xwe xwe dayî îspat kirine. YPJ wê dayîm hebe û YPJ heye. Em YPJ ne, YPJ rûmeta me ye.